Manet Kurdî naxwe normal e bavê min. Tu çi li vir rûniştî diponê jî behsa gotinên mezin û bêwate dikî bavê min? Geh tu yê behsa mafê mirovan bikî, geh tu yê behsa mafê çarenûsiyê gelan bikî, geh tu yê bêjî Amerîka, geh Rûsya, geh Ewropa, geh nizanim kê bi me re xiyanetê kiriye, xwedî li sozê xwe derneketiye. Ev çi pitpita tê ye valê ye bavê min? Mîna gêjekî ku şevlê geriya be di nava sûk û bazarên siyasetê de li dora xwe şaşmayî dizvire li te hatiye. Normal e bavê min. Madem tu Kurdî, bêdewletî normal e. Her tişt normal e. Berê ku tu ji min bipirsî bêjî çi ma, ez ê bersiva te bidim. Tu tim dibêjî ez netewim. Çima ciyê min di nava yeketiya netewan de tune ye. Normal e. Ji ber ku ev rêxistin yeketiya dewletan e. û tu jî bêdewletî. Tu yê bêcih bî li wir. Ez yeqa şertî ji bavê xwe re bêjim. Mane tu bêdewletî naxwe normal e. Wekî din gava li welatê te di teqînekî de bi dehan Kurd bêne kuştin, serokên dewletan li hemû cîhanê serxweşiya serokekî Kurd nakin. Ew serxweşiya serokê dewletek û welatê te girtine bin destê xwe dikin. Dema rojnamevanekî tê û dipirse hûn çima wiha dikin, dibêjin ew dewletan tenê muxatabê xwe dibînin. Tu jî bêdewletî. Tu yê çawa ji wan re bibî muxatab? Ji ber vê normal e gava sed Kurd bêne kuştin û brûskên sersaxiyê ji serokê serdestê te re herin. Dibe ku wî bixwe jî ew Kurda bin kuştin, dîsa jî normal e. Yê xwedî dewlet ew e, ne tu yî. Madem serokê dewleta ku tu lê dijî ew e û tu bixwe bêdewletî normal e bavê min, divê tu xwe ji ber van tiştan aciz nekî. Gava tu bi zimanê biratî mafê xwe dixwazî, normal e ew qerfên xwe bi te bike. Ji ber ku wî ew maf bi devê tifingê ji te stendiye, ne bi zorê be wê nedete. Li gava tu jî bi devê tifingê bi zorê mafê xwe dixwazî, normal e ew ê te wekî terorîst bi nav bike. Ji ber ku tu bêdewletî, tu çekan li hemberê dewletê heldidî. Wisa jî normal e dema ew te wekî terorîst nîşan bide, hemû dewletên hevalmendê wî jî te terorîst nîşan bidin. Wisa jî xwîna te ne tenê li welatê te, li hemû cîhanê helal dibe, herkes li her derê dikare te bigire, te bikuje, te erzan bifroşe. Normal e bavê min. Her tişt normal e. Wisa jî welatekî wekî Almanya yan Swêd di şeveke tarî de û dûrî çavên kamereyan dikarin temîna berxekekî berkerê transferê dewleta te bikin û te bidin destê desthilatarên wê dewletê. Dema tu biqîrî û bibêjî ez Kurdim, welatê min Kurdistan e, ew ê bixwîneke sar li te vegerîne. Erê, lê ka ji me re bibêje di pasaporta te de çi hatiye nivîsandin û navê kîjan welatî li ser e. Mebesta wan dewlet e. Tu aydî dewleteke dinî ku ne peyva Kurd, ne jî peyva Kurdistan tê de heye. Tu yê neçar bimînî serê xwe bi xemgînî berdî ber xwe, ji ber ku tu jî dizanî Ewropayî ne ji xeftina mervan, lê ji dokûment, ji agahiyê nivîskî bawer dikin. Normal e bavê min. Yan wê te bidin destê wan, yan ew ê bi xwe te bigirin, yan jî wê navê te li cem xwe di lîsta reşxînin, wê te nekin hemwalatiyên xwe, wê tu alîkarî bi te re nebe. Ew jî normal e, ji ber ku ew alîkariya ku bi te re bibe, wekî alîkariya bi terorîstan re dibe tê hesibandin. Ji ber ku tu bêdewletî, stara te tune ye, pişta te tune ye, ciyê bewle ji bo te tune ye. Ji ber vê normal e çi bê serê te bavê min. Tu neçarî ku zimanê xwe daqurtînî, qebûl bikî. Normal e Tirk de ji Rûsan bi çend teneke genemê Ukranî bikirin. Wisa jî normal e NATO xwîna çend hezarekî ji Kurdan bifroşe wan, da ku Swêd û Fînlandya bibin endam. Wisa jî normal e Swêdî yan Fînlandî yan Alman çend libekî ji we bidin destê hevalbendên xwe yên Tirk. Bazara cîhanê ya siyasetê mezin e. Her ku tevgera kirîn û firotinê germ dibe, berê her kesî Kurd têne bîrewan. Ji xwe ya herî normal ev e bavê min. Tu dewlet hemalatiyê xwe nafroşe kesî. Yê ne hemalatiyê tu dewletan tenê tu yî. Ji ber vê, madem tu Kurdî, naxwe normal e tu bibî ciyê bazara kirîn û firotinê, talankirin û malwêrankirinê, ji holê rakirin û qirkirinê. Hemû normal e. Dewleta te hebiya û ew xwedî li te derketibiya. Madem dewleta te tune ye, normal e dewletên din goştê we bixwin, hestî we li hev û di parve bikin. Her tişt normal e bavê min. Ji xwe ji berê ve hûn wekî terorîst hatine naskirin.
کرد ماشاءالله اف 40 سالی وانه دبیجن ام 40 میلیونن یعنی بکیمانی 5-6 میلیون هنه جروجا روج وتنه کشتن ما و دنیا خرابه به چند لبک جوان ببن قربان جبو پاراستناوان ولاتین اوروپایی دموکرات ما نه نورماله گلو لشونه کو دشارتین لسری وان چایین دور ده بی قیمت هرن هما بکیمانی لور او دولتین دموکرات هنه کی قیمت دیدن کردان دموان لهمبر تشتکی لهمبر دا خوازین خود فروشن سردستین و مانه تو کردی بی دولتی نخواه نورماله تو بی رادس کرن تو بی گرتن تو بی کشتن تو بی فروتن نورماله چرمی تا بی سل خاندن و جه کوچکان را هستی بینه پار بکرن نورماله تو دو قرزی که تنگا کولانه که ده بی سکلاندن و اوروپای دموکرات و خشک سریته بتوینه هم بسریته ده هم جی بسری دیروکا خواده بمیزه و تا رادستی کجریته بکه دکاره هر تش ببه مانه تا کردی نخواه نورماله بابیم